Karkerên ji Bakurê Kurdistanê ne li parêzgeha Ordiyê ya Tirkiye. Karkerên demsaliyê Kurd ku ji bo komkirina bindeqan çûne herêma Derya Reş, di nav şert û mercên zehmet de dibin konan de dijîn. 15,000 karkerên ku ji bo debara jiyanê ji Bakurê Kurdistanê çûne Ordiyê, rojane ji bo 250-300 lîre ku dike $15-17 ji sibê heta êvarî di baxçeyên bindeqan da dixebitin. Em ji bo berhevkirina bindeqan hatin. Rewşa bindeqan îsal dîsa baş e. Me hinekî dereng dest pê kir, eger mezû dest pê kiriba baştir bû. Lê pirsgirêk hene. Em ji ber baranê nikarin bixebitin. Rewşa herî zehmet jî a jin û zarokan e. Jin hem wek karker dixebitin û hem jî kar û barên malê dikin. Zarok jî li cihekî weke Derya Reş ku berdewam baran dibare, keşf û hewa sar zêde bandorê li wan dike û her wiha ji ber malbatên wan salane 6 mehan wek koçber welat bi welat digerin, ji perwerdeyê jî bêpar dimînin. Em li Erzînganê eşefa pencera şekir dikin. Em paşê diçin Elbistana Mereşê nog berhev dikin. Piştre bo qeysiyan diçin Meletiyê. Piştî qeysiyan jî em têne vê derê. Her sal bi 100,000 karkerên demsalî ji bajarên Riha, Amed, Mêrdîn, Şirnex, Xarpêt, Êlih û çendîn bajarên din ên Bakurê Kurdistanê diçin bajarên Tirkiye û nêzîkî 4 mehan di karên çandinî û baxçeyan da dixebitin. Karkerên Kurd tevî ku gelek caran rûbirûyê êrişên nîjatperest jî dibin, ji neçarî careka din diçin.